Li ser Kobanê Emer Kalo jî tiştek amade kiriye. Ez ê biçim radyo FM 107 FM 109 102.7 102.9 Emer hazir e. Emer dembaş ka te ji me re li ser Kobanê çi amade kiriye? Dema te û guhdar û temaşevanên Rûdaw baş dilbixwîn. Îro mijara me jî li ser nûavakirina Kobanê û deriyê sînorî yê Bakurê Kurdistanê re ye. Piştî bidawîbûna şerê rêxistina DAIŞ'ê di hundirê bajarê Kobanî de di 26ê Çileyê sala borî de beşekî mezin ji bajarê Kobanî wêran bûbû û ew bi hewceyî nûavakirinê bû. Lê ji ber wêranbûna mezin li hin taxên Kobanî û rewşa aborî ya teng û dijwar her kes nikare malên xwe yên wêranbûyî ji nû ve ava bike. Endezyarê avakirinê Besrî Şêx Berkel di bernameya Dengê Kobanî de ji Radyo Rûdaw re got ku ji bo nûavakirina hin taxên Kobanî yên ku pir wêran bûne beşek ji xelkê bi hewceyî piştgiriya navdewletî ye ta ku bikaribe tax û malên xwe yên wêranbûyî ji nû ve ava bikin. Tax ne hene, em bê menatiq ne hene, dibê tev rabe û ji nû de were avakirin. Cî ne hê pêşgirî bi wan re gerek e, musaedat bi milet re gerek bin ku kanibin hinek em bê teslîhat in ku hinek siyanê çêdibin û hineka jî yanî dibe ku pêşgirî li wan hebe, em bê vayê Umma Mutehîdê ye ku kî ye muhim destê wan bigirî bi alîkariyakê bi wan re bikî bi çi rengî bê bi xwe nikane lenî pir milet jî xizan bû yanî û malek xwe bû ew jî çû nema kanê careke di avakê. Ji pêdiviyên nûavakirina Kobanî yên sereke hesin û çîmento ne û piştî şer û bi destpêka vegera xelkê Kobanî re hesin û çîmento û gelek pêdiviyên din di deriyê sînorî yê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê re derbasî Kobanî dibûn. Berpirsê Destaya Peywendiyên Derva li Kantona Kobanî Îbrahîm Kurdo Di daxuyaniyeke taybet a ji Radyo Rûdaw re got ku ev bû zêdetirî du mehan e ku hikûmeta Tirkiyê deriyê Murşid Pînarê ji bo derbaskirina pîdiviyan bi Kobanî re girtiye û wê yekê jî proseya nûavakirina Kobanî asteng kiriye. Niha ji du mehan û vir de ve gelek madê hane ji bo nûavakirinê Kobanî hate sekinandin. Û ji ber çûne hatinê kesên sivîl jî di mabênê Bakur û Kobanê de em jî hate sekinandin. Xêncî de birîndar ê ku bi qurşinê hatine birîndarkirin ya jî nexweşî seretanê dîtir belav in, ew jî ne tim tim carna dîsa jî astengî çêdikin. Her wiha berpirsê Desteya Peywendiyên Derve li Kantona Kobanê Îbrahîm Kurdo di riya Radyo Rûdaw re dîsa bang li alî û hêzên navdewletî kir ku fişarê li ser hikûmeta Tirkiyê bikin ta ku deriyê Murşid Pînarê ji nû ve were vekirin û li pêş xelkê Kobanî bibe dergehekî fermî ji bo çûn û hatinê jî. Başî ji destpêkê de me bangê xwe li heme cîhanê kir ji bo vê derî ew ji ber me got Kobanî dorpêçkirî û gerek va deriya bi rengekî fermî were vekirin heta niha jî Tirkî ro bi ro teng dikî dîtirî ku yanî alîkarê teng dikî. Em careke din bangê me ji heme sazî navnetewî û însanî û dewletê yanî cîhanî de yek ji ber ku vanibin destekî bi ser em bibin hikûmeta AKP bin ku va deriya rengekî fermî were kirin ji bo gelek yanî pêwistî Kobanî û Rojava di vî derî de heye. Vedigerim cem hevkarê xwe Dilbixwîn Dara û Bultena Rojavayê Kurdistanê bimînin di xweşiyê de. Spas Emer. Emer ji radyoyê li gel min bû zor zor spas.